طيران الحربي تقصف مواقع في حي الكلاسة الآن حي جودي الآن. Li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ji doh şevê demjimêr 10 careke din şer û pevçûn di navbera çekdarên PYD û yên Berevaniya Niştîmanî yên bi ser rejîma Esed ve derketiye. Piştî agirbestekê ku dema wê 24 demjimêr bû ku ew agirbest ji roja şemiyê demjimêr 10ê êvarî dest pê kiribû. Ew şer û pevçûn bi çekên sivik û giran di navbera çekdarên Berevaniya Niştîmanî û çekdarên PYD beşê Esayîş û Hêza Cewherî ne ku piraniya wê li cada Qamişlo û Merşo û Mehetta û Neşwa Rojava ye. Hevdemî wan şer û pevçûnan jî topxaneya rejîma Esed ya li Çiyayê Kewkeb bi awayekî gelemşe taxên Kurdan li Hesekê topbaran kirin. Li gorî ku çalakvanên xwecehî ji arkê re ragihandin ku geleke topên hawinê yên bêserûber taxên Kurdan û malên welatiyên sivîl kirin armanc û çekdarên PYD ji aliyê xwe de jî taxên Neşwa topbaran kirin. Topxaneya rejîma Esed bi dirêjahiya şevê û ta îro taxên Kurdan topbaran kirin. Topek li dibistana El Mu'tasim Billah li taxa Kelasê ket. Çend top li taxa Til Hecer û Kenîsa Asûrî ku tê gotin ku birîndarek di encamê de ketiye. Du top li cadeya Qudat û yek li beramberî Rêveberiya Tenduristiyê û topeke din li nêzîkî hola werzişê ya li Mesakin Mehetta. Her wiha sê top li taxa Salihiyê û bi taybetî li nêzîkî Çaryana Meşhemê ket ku yek ji wan topan li mala welatiyekî sivîl ket û agahî hene ku birîndar jî di encamê de ketine. Her wiha çend top li zeviyê Hubo û Mesakinê Şehîdan û taxa Eskerî ketine û li gorî agahiyên arkê ku jinek bi navê Aîşa Salim şehîd ket û 30 kesên din birîndar bûn ji bilî ziyanên madî yên bi rêjeyeke mezin. Ji alîkî din ve doh şevê jî di encama gule û topên bêserûber agir bi çend dukanan li bazara navendî ya Hesekê ket. Li gorî çalakvanên xwecehî ku ji vê sibehê ve pêleke mezin ji derbederiya welatiyên sivîl bereve bajarên Amûdê, Qamişlo, Dirbêsiyê û gundawarên Hesekê dest pê kir û taxên Kurdan serê 90% vala bûye. Ji bilî çend kesên ku ji neçarî mane ji ber nebûna alavên veguhestina otombêlan. Her wiha welatiyên taxa Mesakin Mehetta û Qudat jî di malên xwe de asê mane ji berê dorpêçkirina rejîma Esed û milîsên wê ji wan taxan re ku piraniya nişteciyên wê Xristiyan û Kurd in. Bi rastî yani rewşa Hesekê ana şilo enwaê silahê ku istihdam dikin cemî'ê enwaê silah istihdam dikin. Ji medfea û debaba û cemî'ê enwa. Li Kewke debaba medfea davên. Debaba vê de davên. Yani cemî enwaê silah istihdam dikin û bi rastî em li vê dikênin û top ser merdirin û tên û fîşek ser merdir û dî dîwara dikevin û bi Xwedê em jê xwe narin em li vê denin yani em hesaba ji kesî nakin. Her wiha ji demjimêr yekê nîvro û ji bo cara yekemîn li bajarê Hesekê rejîma Esed bi balafirên MiG taxan bombebaran dikin ku li gorî agahiyan derdora şeş êrîş li ser navend û dezgehên bi ser rejîmê ve li her yek ji Kelasê, Nasra û Mehlecê û Mişêrfê hate encamdan. Lê ji ber ku dezgehên PYD li taxên nişteciya welatiyên sivîl de ye geleke ziyan gehişt mal û milkên welatiyên sivîl bê bi destxistina tu agahiyan derbarî hebûna qurbaniyan. Her wiha yek ji wan êrîşan li navenda perwerdeya leşkerî ya YPG Baskê Leşkeriyê Partiya PYD li Tilbeyder bûn ku geleke ciwanên ku PYD ji bo leşkeriya neçarî bi zora çekan birine li wê navendê ne û tê gotin ku niha ew navend jî vala bûye.